kayıp dosyalarının zaman aşımına sürüklenmesine Dayken Şemi li meydana Galatasarayê 1600 car civiyan. Xizmên kesên ku dibin çavda hatine windakirin careka din bangî rayedarên Tirkî kirin û ji wan daxwaza zarokên xwe kirin. Li gor hin daneyan tê ragihandin ku di nav salên 1990 2000 da bêtirî 17,000 kes dibin çavda hatine windakirin an jî kuştin. Dayken Şemî jî di 27 Gulana 1995 da cara yekem li meydana Galatasarayê dest bi rûniştinê kiribûn. Gelek kes hê jî windane. Di nav van kesên windayî da yek jî Kenan Bilgîn e. Ew di sala 1994 da li Enqerê hatiye binçavkirin û windakirin. Birayê wî İrfan Bilgîn hestê xwe wiha diyar dike. Biz 1006 haftadır burada kayıplarımız için oturuyoruz. Em 1600 hefteyê ku ji bo kesên hatine windakirin li vê derê tên bahev. Gelo em ji bo çi li vê derê dicivin? Ji bo kesên ku hatin windakirin, werin diyarkirin û kiryarên wan jî bila werin darizandin. Ev daxwazên me hê jî berdewam dike. Li heta niha jî rayedarên Tirkiye di vî warî da guh û çavên xwe girtine. Demeka dirêj li meydana Galatasarayê dewleta Tirkiye destûr nedida ku dayikên Şemî bicivin. Hukuknas Eren Keskin radigîne ku dewlet bi awayekî sistematik mafê mirovan bin pê dike. Gözaltında kaybetme politikası Türkiye Cumhuriyeti Di bin çav da vîndekirin mixebin polîtikayekî devletê ye. Di salan 1990 de bi hezaran kes di bin çav de hatin vîndekirin. Îro bêtir 1000 hefteye em nibirin. Li devlet heta kiryaran bibîne ev hê jî astengî li pêşiya dayikan derdixin. Ev bi hukûqî lazim e were çareserkirin. Dayken Şemî her hefte li ser navên hin kesên ku hatine windakirin daxuyanî didin. Di vê heftê da jî li ser navên Edîp Aksoy û Orhan Cingöz rawestiyan û daxwaza dîtina wan kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.